Nedan û gîrobûna mûçeyê heyvane pêşmerge dibêjin, Xedreke li me dihête kirin û her ev mûçe yê bûye eger çendî nexweşî û musîbetan bi serê me û malbatên me bînît. Vê carê jî di zincîreya nerazîbûna pêşmergeyan de li sinûrê qezaya Akrê û Berdereş berê kamîrayên artî kete gundê Xêlekan ser bi qezaya Berdereş ku tê de kareba çendîn malên pêşmergeyan hatiye birîn bi egerê qerzan û di nav wana de efserekê pêşmergey heye û niha di çeperên şerî de ye digel çar kurên xwe li mîhwerê Zumar. Ev pêşmergeye jî ku kurê wî efser ye wiha behsê jiyana xwe diket. Ewa li teqrîben 26 kajimêr e ême kareba me lê birawe. Dûnê kajimêr no, noy berebeyanî. Daîreyê kareba bi xwe yan hatin. Daway pusûleyê karebayan kird. Meblexeke hemûyî. Lêre me ji gotmanê kake me nîtman. Êma pêşmergey ne û lewanê eger bavê min li mal baya tiştekî lotan dabîn bikirdibaya, li xêr zê lotanî bihînabaya. Hemû li berekanî ceng in. Kes li mal nîye. Tenanet min im. Çar bira û bavik min her li berekanî ceng in. Em min dibînin bavçê min lêre sîlehê xwe dest datî û lege birayên min hemû destine berekanî ceng. Û lêre ji daîra berûngarî DAIŞ'î dibine ewan. Lêre ji daîrê karebê bi xwe bi miqesewa dê di berîngarî aîleyî de bitewe û xêzan û mal û mindalê wî karebî li ser qet'e ke. Ev e jî yek ji xêzanên pêşmergeyekî ye ku ev 26 saet in kareba wan hatiye birîn û dibêje, Em 5 milyonan qerzar în û zarokên me li ser cadan avê difirûşin û kareba me hatiye birîn. Boçî û ji ber çi? Çunke ew dibêjîtin, tenê ku semyanê evê malê pêşmerge ye, lewma em evan bacan hemyan dideyn û hikûmetê jî şermezar diket. Elî me zelamê me û salek û du manga li ewe ye. Li eslî Mûsil e, li nav şerî ye, li pêş e. Dînarek li beyrîn ye, beqer deçî, beqer têtewe. Dînarek li mal serf keyn û mindalê xwe. Karebiyan li ser me biriye. Ewe du roj e bew germayê. Ha pêşmerge debî wiha bî. 5000 li beyrê bişte ewey dewamê û bê te sînaey. Welleh ew rûa çûye bi 5000 î. Me seredana rêveberiya belavkirina kareba berdereş kir lê rêveberiyê berhev nebû bi rêya peywendiyê bi me ragihand ew pêşmerge qerzar in ji ber hindê kareba wan hatiye birîn. Ava qerzarê karebê ne fetreke parê xwe nedaye vêca heye milyoneke heye milyon nîv e hesab ewî dî ye. Hesab ku çend pare qerz çend parê xwe nedaye. Kabra çar pênc parê xwe neda serêk hikûmetê îcraata wergirî. Malbatên evan pêşmergeyan dibêjin, ji ber ku semyanên malê pêşmerge ne û ji bilî karê pêşmergatiyê çû karên din nakin, ji ber bêpareyiyê û rêveneçûna jiyana wan, neçar dibin zarokên wan li ser cadan avê bifirûşin û kareb lê bihête birîn. Ji ber ku berdewam peywendî bi NRT dihê kirin, ji layê pêşmergeyan ve di vî toxîbey de em jî bi zincîre raportan wê rewşa pêşmergey li dahatî de li vê deverê diyar bikin. Guhdar Zêbarî, NRT, gundê Xêlekan li sinûrê qezaya Berdereş.